Bi awayekî baş tê de serkeftin ku hilbijartin di sêzdehê meha borî de bi dawî hatin. Li hindek bajar listeyên Kurdan pileya yekem dest anîn û hindek bajar jî bi tenê yek berbijêrê Kurd hebû ew jî di hilbijartinan de bi ser ket. Niha jî di berbijêrên ku bi ser ketine di hilbijartinan de serkeftî bûne. Wê li gel me bin Kak Dilyar Şêxî û herwiha Serwer Murad wê bi me re bin. Kak Dilyar eger bizanim eger kontrol kîja ji we amade ye zebirê xwe dime cemê. Kak Dilyar dembaş destpêkê de pîrozbayiyê li te dikin, pîrozbayiyê serkeftina me te li bajarê Lonên eger ez ne şaş bim navê bajar. Dixwazim te bi xwe nameya xwe ji revenda kurdî re bidî xuyakirin yê ku deng dane te heta ku tu serkeftî kerem ke. Dem baş bira ji te re û ji hemû kesê li vê besê din re. Em bi rastî spasiya hemû kesî dikin yê ku alîkar derketin, yê ku ji tev yê ku çûn întîxebate, yê hemû kesê ku navê dengê xwe jî da. Em gelekî spasiya wan dikin, em spasiya qenata Arka jî dikin û hemû kesê li wir dişixule. Û înşellah em karîbin tiştekî baş bikin piştî ev necaha han. Belê baş e. Baş e kak Dilyar bi min re bimêne ez ê berxwe bime cem kak Serwer jî. Kak Serwer pîroz be serkeftina we di hilbijardinan de. Ka piştî serkeftinê pîrozbayî we biguman li te dikin dubare. Proja we çi ye weke niha hûn bûne endam di wê encûmena ku were avakirin. Proja we çi ye ji bo wê pêşerojê tu ji revenda kurdî re ya ku deng dayî te tu çi dibêjî kerem ka. Roj baş ji we û temaşevanên hêjaran. Gelek spas. Em gelkî spasiya we dikin û spasiya çi kesê ku dengê xwe dayî me. Rastî 26 ê vê mehê rûniştineke me yekemîn e. Belê. Em û kesê ku hatin hilbijartin em ê li dû civata yekemîn em ê li dû rûnin. Û li gor wê derfetê em ê karibin gavina pêş de bavêjin ji bo me û miletê Kurd em karibin tiştî bikin. Baş e. Kak Dilyar pirsek di vir de heye. De em bêjin derencam, netîceyên nîhaî yên dawî yên hilbijartina kengî wê derkevin heta ku em bizanibin li tevaya bajarên Elmanya çend berbijêrên Kurd derketine. Kengî wê derkevin netîceyên nîhaî yên hilbijartina? Bira netîce ya nîhaî gerek vê hefteyê derkevin ama yê ku necihîne derketine vêga. Belê na ku em tam bikaribin bêjin jimara hemûa bizanibin ku 100% derketine hemû serketine. Yê ku bi ser ketine li Elmanya qesda te Belê heta niha heta niha li gorî netîceyê ku derketine çend kesê kurd derketine di hilbijartinan de. Bi Xwedê ededê yanî wan yanî tam ez nizanim ema hene heşt heb yê ku derketine heşt heb hene bi rastî Baş li bajarê Elmanya. Belê. Baş. Gelek spas ji bo her du berbijêrên Kurd Dilyar Şêxê û Serwer Murad ku hûn bi min re bûn dubare pîrozbê serkeftina we. Temaşevanê nêja bûya em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.